لە ڕێوڕەسمێکدا لە پەرتووکخانەی بەدرخانیان لە دهۆک بە ئامادەبوونی ژمارەیەکی بەرچاو لە ڕۆشنبیران و نووسەران، کتێبی ئاسایشە نەتەوەیی، خوێندنێکی دەستپێک و شرۆڤەیی کە لەلایەن نووسەری لاو سامان عومەرەوە نووسراوە بڵاوکرایەوە. Pirtûk li jêr navê Asayişa Neteweyî xwendinek destpêkî û şiroveyî. Me hewl daye ku têgehê Asayişa Neteweyî, serhildana wê, giringiya wê, armancê wê, gef û metirsiyên li ser biwarên wê kevn û dîsan Asayişa Neteweyî di bêjin di teoriyên navdewletî de taybet siyaseta derve dîsan çawaniya parastina Asayişa Neteweyî bidin diyarkirin. Merem ji ew e zengînkirina pirtûkxana kurdî ye û dîsan Karê me akademîk û kesanên li dîf me de bihên bişên evî karî berfireh bikin û bi hindê ku desthilat û cihên biryarê û dîsan kesanên ji derveyî desthilatê gencan wekû ferhengek bidanin bo zanabûna li ser evî zanistî. Asayîşa netewî bo me babetekê gelek gelekê giring e. Bes mixabin heta nûke wek pêdivî bît dezgayê me, ragihandina me, akademiyê me ew giringî pê nedabît. Ji ber hindê babeteke wisa, pertokeke wisa pertokxana kurdî de dîtina min ne bes tiştekê gelekê giring e. Tu dişê wek nîv şoreşekê bibînî. Çunkî babetekê niye û ev babete bo me gelek gelekê giring e û em hêvîdar în gencê me, roşinbîrê me, akademiyê me pitir xwe bidin vî biwarî.